Li gorey yasa jimare 4 ya sala 2008 erkê Wezareta Çandinê ye parastina beremê xomalî bike û palpiştiya cotyarî bike ji bo kêmkirina xerciyên derametî û danana baca gumirkî li ser berhemê biyanî. Lê cotyar dibêjin, palpiştiya cotyarî nîne û li dawiyê bi tenê zehmetî dibîte bara me. Firoşyarek jî dibêje, danana baca gumirkî nabîte çareserî ji bo firotina berhemê cotyaran. Xwedê ne min ratibe, ne eyalê min pir ratibe û em ê pîviya felahetê be. Û Xwedê tiştê me jî ha saet xwe spêdê saet 4 edê me hêren heta saet bita 12 wisa seyrê de kit kit heta hat firoşim. Û wekî dî jî manê me çi şolê dî nîne. Heko vê gavkê tiştê me kêm bibe bila bi xwe bînin. Hema tiştê me çêya vê heyvê ji xwe li me girt boye. Berhemê tirî dihokê gelekê baş bû. Felehê dihokê baş bû tirî. Berhemê tir ji xwariş madem ji xwariş dit nav xwî qeyî xweş naşit. Kêm te harîkarî bo felehê nîne. Yani piştevanî bo felehê nîne. Mezen vê der dergeyê birêm xeyla vekiriye memnû pitat bêt ev sale. Memnû heta yekî 11 yekî yekî 12 memnû pitat bêt. Qama İranê vetêt adî. Rêveberiya Çandinê jî li Duhok têçûna xerciyeka zor li berhemên navxweyî û bilindiya bihayên vî berhemî bi rêgir zane li hember firotina berhemê xomalî. Danana baceka gumrikî li ser hatinejûra berhemê biyanî. Bo nimûne bo berhemê xidrawatî 250 dînar bo her kîloyekê bac tête danan û fêqî 350 dînar. Ev e êkiş rêka bûye bo hindê ku berhemê biyanî rikaberiyê yan minafisa berhemê xwemalî neket. Di nava vê gumirkê de pitir ji 70 dukanên firoşyarên fêqî û zerzewatî hene. Lê weke ew dibêjin, pitir ji 70 sadeya vî berhemî, berhemê biyanî ye. Rêveberiya Çandinê jî li Duhok ji bo palpiştiya berhemê cotyaran salane nêzî 6 milyar dînaran terxan dike. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.